Li nav siruştê Kurdistanê de û bi keyf û xweşî û aheng welatiyên parêzgeha Duhokê li gelî Kurdkê roja êkê ya cejna serê sala Kurdî cejna Newrozê borandin û di vê rojê de jî welatiyan ji bilî pîrozbahiyên xwe û keyf û xweşiya xwe hember evê cejna netewî dayîne diyarkirin çendîn hîvî û omêj jî hebûn. Cejna Pêşmergê Şengera yê ku çavê dijmin rijandin pîroz be. Ev roja xweş û kêf û xweşî em dikin bi xwîna şehîda, bi xwîna şehîdê Pêşmerga. Ez qurbana Pêşmerga me, qurbana biçîk û zarokê Pêşmerga me. Xweş e, em gelekî kêfxweş in, em xelkê Rojava ne, em gelek kêfxweş in nav xelkê xwe de ne û cejna we qira pîroz dikim. Înşallah ev şeraya jî xilas bet û Cejna pêşmergê me jî dibêjin bijî Kurdistan, bijî Kurd û Kurdistan. Xweş e, ez çavê mamê xwe maçî dikem li wacibî çavê dayê bavê xwe maçî dikem. Gelek Newrozeke xweş e înşallah bo hemiya bi xêr û xweşî bît her sê roj. Naçe bî çikî lêşî pavêjine wêrê da her çiku dirabin dê êndeke diyê neşîna me da paqij bîtin. Cejna te jî pîroz bît û bi destpêkê bi xêr hatina kenala Bedînan dikin û Newroza we pîroz bîtin. Newroza hemî pêşmergê me pîroz bîtin. Çavên te gelek mandîne Diyar e te şevê hewandîn Rêkên te çirmisîne Diyar e te rûnkê dibarandîn De negrî negrî garma mize Rondike zerîn nebarîne De negrî negrî garma mize Rondike zerîn nebarîne Baş bizane hey dil dize Ez nebim te çi bihanîne. Cejna Newrozê êke ji her cejnên pîroz û giring li cem miletê Kurd û sererayî hebûne bi dehan qêranan û arîşên siyasî lê weko welatiyên seredana sirûştê Kurdistanê kirîn bi keyfxweşî ev roja êkê ya cejnê borandin. Di roja yekê de ya cejna Newrozê de welatiyan qesta nav sirûştê Kurdistanê kirin û bi keyf û xweşî roja yekê borandin. Dîsa jî ew dane diyarkirin ku pêtêviya her kesekî qesta sirûştî biketin, parastina jîngehê biketin. Dîsan jî daxwaza êk rêziya mala Kurd kirin di vê cejnê de jî. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Saet, Gelî Kurdkê, Duhok.